Gotûbêjekê derbarê vê yekê dikim digel berêz Rizgar Hemî Şerîf pisporê peywendiyên nêvdewletî ku li studiyê digel me de ye. Berêz Rizgar tu bi xêr hatî. Êvar baş. Beriya niha Amerîka gotibû eger vê carê em negehîne hîç derencamekê lewaneye bi rêkekî dîke vê babetê çareser bikin. Li Îran bêjîtin zehmet bûn danûstandinên vê carê lê bi mifa bûn û ya pêncê jî rêk ketîne ku gera pêncê bi rê ve bibe. Hink weke pisporekî peywendiyên nêvdewletî vexwendina we çi ye ji bo van danûstandinan e? Derencamekî erênî dê hebîtin bo lêknizîkbûneka Îranî û Emrîkî di navçeyê de yan ne? Belê. Backgroundê van danûstandina bo wê roj 5 heyva sê vegertin ku Trumpî nameyeka rastewxwe bo Rêberê Cumhuriyê Îslamê Îranê Xamineyî nardiye. Di wê nameyê de diyar kiriye ku du heyv qewl daye wan ku hîn li gel Emrîka pêk bên ku siba dozdeh teben pêncî heyvê name nivêsîbî dozdeh heyvê heyva sê bi rêka Îmaratê şinî gehîşte destê Xamineyî. Di wê namê de bi zelalî nivêsiye, Ew tiştê me bivêtin ji bo rêkeftina etomî yan hûn ê wekî me bikin yan dê zarbeyekî zarbeyekî şedîd li we dîn bi harîkariya Îsraîlê. Gelek wazih bûye. Trumpî ev tişte gotiye. Siba dê ew qewle xilas bitin ew ê ku gotiye. Lewa jî yanî siyaseta Trumpî, Trump yek û du teqrîben Wek yek e bes ya Trump duyî wazih e. Yanî siyaseta wê beramber Îranê. Yanî çawa Trump yek û du? Trump yek ew demê ser desthilatî çar salê di yekê. Siyaseta wî. Destewajeyeka nû ye ew niye? Trump yanî belê ev îdareya wî îdareya yek îdareya du. Bi îngilîzî bêjin Trump one Trump two. Ev e Trump du. Yanî Trump yek de siyaseta Trump yek jî wek serokên berî bîye li Rojhilata Naverast yek Mijarê de ferq bî ew jî ziyadtirîn fişar, maximum pressure deyna ser Îranê ku Îran hemî zext lê kirin û goşegîr kir ya êkê de. Ya duwê pitir wazihtir e dê te goşegîr kim û dê li te ji dim. Binyamin Netanyahu 5 Novemberê hilbijartinên Emrîka hatine kirinê. 6 Novemberê Trumpî wekîlek bo xwe deynat, wekîl amek Binyaminê kurê Netanyahu ya Rojhilata Navîn. Lê hudûdek ji bo Binyamin Netanyahu hatiye deynadinê, Trump siyaseta Îsraîlê û Emrîka jêk ferq e. Hindî Binyamin Netanyahu e daxwaza wî ya serekî bo Trumpê ew bûye ku nîzama hukmî ji ser rakitin ya Îranê. Lêdana rastewxwe li Îranê. Ne lê bide ji nav rakitin. Lêdan cuda ye, tu zarbeyekî şedîd lê bidê. Emrîka ne li gel hindê ye. Siyaseta teqrîben 20 salên dawî de piştî Emrîka şikestin li Efxanistanê û Êraqê înaye. Efxanistan wisa canî piştî 20 sala teslîmî Talibanê kir û Îran Êraq jî teslîmî Şîeya kir, feşel înat. Çikî eger serkeftin îna dibîna neferê siyê Îran bî. Projeyê vica Emrîka êdî bêjt em daxilî şerê bêpayan nabin. Rastewxwe nabin, şerê wekalet dike. Em nayêne Rojhilata Navîn êdî di ewlewiyata siyaseta derve ya Emrîka de nîne. Emrîka sê berjwendiyê teqlîdî li Rojhilata Navîn hebîn ku nûke nemane. Ya êkê dûrkirina Êketiya Sovyet, nifûza wê, Êketiya Sovyet ê roxaye nemaye. Du, bergîriya asayiş û emniya Îsraîlê bûye ku Îsraîlê piştî ku Peymana Abraham li gel dewletê Xelîcî îmza kiriye, nûke bihêztirîn zilhêz e li vê navçeyê ku şêt hem bergîriyê xwe ji xwe bikit hem jî nîzama biguhorit bê ku pêdivî bi Emrîka hebitin. Berjwendiya siyê ya teqlîdî ya Emrîkî ew bûye ku bergîriya dewletê di biçîkê di Xelîcî ev ê ku têr naft in, pare didane wan, nafta erzan didane, bergîrî ji wan dikir, naft hind erzan bûye êdî pêdivî pê nîne. Lewa Rojhilata Navîn di van 20 salên dawiyê de kî ser deselatî bitin di berjwendiya enê net ewlewiyatê wan dan. Enê ewlewiyatê Amerîka ya êkê ew e ku milmilaneya iqtisadî li gel Sînê, terkîza wan li ser hindê ye. Lewa ji nevê daxilî van şerê Rojhilata Navîn bibitin. Belê. Baş e kak, kewate çaverê çi derencamekê ji van danûstandinan ne bikin? Yanî mebesta min ev e, derencamekî erênî dê hebîtin rêkeftineka Emrîkî û Êranî di Rojhilata Naverast de dê bînîn yan ne? Piştî 7 Oktoberê ku Îsraîlê çeng û per û balê Îranê. Li Filistînê, li Lubnanê, li Sûriye şikandîne, Îran vê gavê birîndar e. Birînê xwe derman dikitin. Îran hêşta şok neberda. Şoka kuştina Hesen Nasrullahî ku remza bereya muqawime bû ya Şîa ya Hîlala Şîî bî, piştî kuştina Qasim Silêmanî ku muhandisê textîta hemî van hicûmê ser Îsraîlê û ewedî bûye, piştî kuştina Îsmaîl Henîye nav cergê Tehranê de, nav dilê Supayê Pasdaran de, Îran êdî ew hêza berê nemaye û birînê xwe derman kir ewlewiyata melayê Îranê, axayê Îranê ew e ku ser desthilatî bimînin. Û ji ber wê ku wez'ê wan ê ekonomî gelek xirab e, yanî nav xelkê xwe de jî nuke tu li kesekî ser şarê Îsfehanê, Tehranê pisyar bikê, gazinda dê kir dibêjin Îran çi dikir, çi dikir Sûriye? Libnan ne şolê me ye. We jiyana xelkê xwe xweş bikin. Û nûke piştî evan Netanyahu Trump hatîne gelek gelek tirsin. Yanî eger bîra cenabê te bêtin wextekê de berî heftî Oktoberê 500 metre ji min û te wê ve Îranê her roj sarox û drona deyna Herêma Kurdistanê. Nûke kunmişk mela û axayê Îranê bîne Qeyserî. Yanî hawar haw neyêne kuştin. Baş e, êsta em bêne ser emrê waqe. Kak Rizgar, em bêne ser emrê waqe. Weke pisporekî peywendiyên nêvdewletî ev vexwendina te bo wez'ê kirî. Çar gerên danûstandinan bi rê ve çûyne, gera pêncê ji bêjî dê bi rê ve çîtin. Hem Emerîkî di vê gerê razî bûyne, hem Îranî bi razî bûyne. Lê dibêjin zehmet bûyne. Çaverêyê derencameke erînî ji van danûstandina bikin yan ne? Ev e pirsyara min e. Tecrûbeya me nîşa did Îran, melayet Îran, axayet Îranê pragmatîkî ne. Heta exîr derece di mihawle kin ew tiştê bivên bes nagihet wê heddê ku rêkê biditin Amerîka lê biditin. Dê rêkeftinê rêkeftina wan teqrîben nûke xala nakokî ew e. Amerîka bêjtin çu cara çênabit hûn ser axa xwe ji bo mebestên medenî bi kar bînin. Diviya em li dewletek dî bi we uranûyim çêkin. Ev e xala nakokî ye. Ez bawer dikim ew tecrûbeya heye. Axayê Îranê, melayê Îranê îtîfaqê kirin. Serdema Obama ji her hebûye. Na ya. Seredana Ajansa Etomî ya Nêvdewletî berdewam bû bo Îranê, guftûgo berdewam bûn. Belê belê. Lê niha jî Bes ferqa wê çi ye? Trump bêjtin nabitin pîtepêdana wê li Îranê bête kirin. Eslen qebîl nakitin vê carê. Bêjtin derveyî Îranê em qebîl kin. Welatekî cîran em ê bi we uranûmê çêkin. Ew bêjin ne li nava Îranê de. Îran de razî bîtin? Îran Ez behsa wez'ê wan yên. Ebas Iraqçî jî gotiye, gotiye em jî naxwazî bibîne xudanê çekê etomî. Çûn rêberê balayê îslamiya Îranê dijîtin heram e, me nevêtin çekê etomî dirust bikin. Xwe ev axiftin de şê teyn. Belê ev e siyaset e. Ew gotina serokê taqa newewî ya UN'ê behs kir gotî bêjtin Îranê Hemî ew pişkêt ku uraniyumê çêkit heye, mesela wextî ye ku lêk bidat pozilekê bê xitê rew suretek çêbit. Eger Îran û Emrîkî rê bikevin di berjewendiya Îranê de ye, yanî şikest e bo Îranê yaxud serkeftin e bo Îranê di danistandinan de, Kurdî. Belê, ji ber ku eger pêk bên dê ev abloqeyên aborî ya ev mezin ser Îranê rabitin. Nuke fişareka mezin ya xelkê heye ku ser nîzama hukmî wes'ê xelkê gelek gelek xirab e li Îranê. Yanî riyal roj bi rojê li kêmê did. Yanî pîştirîn bêsewadîtir simettirîn diravê navçeyê riyalê Îranî ye. Yanî mecbûr. Tumenê Îranê. Bijinê riyal piştîngê tîme ne. Belê belê. Belê. Zor baş e kak Reza dest xweş. Yanî ev rêkeftina wan bawer ke lewaneye bo Rojhilata Naverast bi şêweyekî giştî tiştekî erênî ro bidetin mane. Behsê ev gorankariyên Rojhilata Naverast dihatin kirin û şer û pêkdatan û alozî lewaneye pêkhatina Îranê û Emerîka û hetmen Îsraîl jî wî demî dê milketî vê rêkeftinê bêtin ya Emerîka û Îran diketin mane. Bo navçeyê aştî ew baş e, bes Îsraîlê planek dî heye. Îsraîl van çar sala derfetekî baş bi wan çêbiye, Trump li ser desthelatiye. Bin ve bin ve Binyamin Netanyahu, gel Mihemed bin Selmanî û dewletê Xelîcî Îranê metirsiyeka heta heta dibînin. Divê vê metirsiyê rakin. Binyamin Netanyahu vê bi parêt pareyê wan çekê Îsraîlî Bo êkcarî nîzama hukmê biguhortin. Ev e ne di berjewendiya Emrîka de ne, siyaseta Trumpî dijî vê çendê ye. Navê daxilî van vica eger bişên dê wekin. Yanî ev çar sale, çar sale, sale çardenivîssaz in bo Îranê, bo Îsraîlê li navçeyê. Giring aştî ye, çavê cîhanê û xelkî û berdewam li aştî ye û pêkhatinê ye. Îter kuştin û xwînriştin û malwêranî xelk bêzar kiriye. Taybet. Van salên dawî li Rojhilata Navarast û li Ukrayna û Rûsyayê. Îtir çavê xelkî li aştiyê ye, hêvîdarîn aştî ser bikevîtin. Belê, bo aştiyeke berdewam hin cara şerek lazim e, hindek cara. Zor baş e, dest xweş kak Rizgar, her bijî. Spas Rizgar Hemî Şerîf, Sifirê Peywendiyên Nêvdewletê, spas ji bo şiroveyên te. Her bijî, te em dewlemet kirîn. Sax bî.